Bînerên bernameyê ji Mêrgeha Behdînan, evro em li nahiya Şêla Zeyne bo dananyasîna xêzanekî ku pitirî ji sed salan e karê asingeriyê dikin û ev kare jî ji bo û bapîrêran bû maye. Ez bo pitir pêzanînan li ser evê xêzane û karê wan diyal me dabe di vê xelekê de. Bîre bo bû bo pîrên me ev şolekî. Bo pîrê me enmala nefsa û remor ev şole kirbît. Heta vê gavê enmala sed sala borî bîtin heta vê gavê hindî me bîre. Bo pîrê me ev şolekî, bo me ev şol kirî. Heta vê gavê em jî vî şolê dikin, vî senetê. Şolê me be dewama, alem jî nisbetî bavê me, xelk gelek wastayî bavê me, şolê me jê razî ye. Wastayî bav û bapîrên me, em maleka ber evdîne bi hedadî têne niyasîn. Şolê me be dewam sed sala wê ve ye. Ji dostê bigire, bibî bigire, her tiştekê alem pê hewce bibîtin bes em bibînîn înşallah em bû çê dikin. Heta hingî bav û bapîrên me xwe şot aşa da jî dikir. Aşê tehînê, yê orî, destara hemî tişta alemê ji we bû wextê hingî ji bav û bapîrên me ev şolay dîtî. Vê gavê ha camê duhî hat gava duhî pêrê hatiye de min di meholê ji min xwestî lê sibahî bû deh sawê mê bû duhokê. Camê li duhokê manê hostayê te li duhokê belê lewê hatiye vê ji wastayî bavê me çunku şolê bavê me yê dîtî. Yê hatî min ê gotî dibîte di mehola sibahî çêkem bû beneyê. Vêca ji tevşî bigire, ji oşî bigire, ji hemî her tiştekî me dît bît înşallah em dê şên çêkein. Xwedê eywanê me jî me yê fêlkî pîç pîç e, belê pa xwe ji xwe nadenê. Xwedê bo pîrê me hindî me bîra me bo pîrê me nayêtin. Belke mirovan ez bî pa vê nehla şeytan ûra mabît. Bes bavê me bi oxlebetî şolê wî li mirovan ez bû. Mirovan şolê xwe dest pê kî Duhîk tota duhîk bes bîra me nayê li duhîk. Hingî bîra me li duhîk nayê. Bes miran ez bîra me bi xwe têtin. Piştî hefteyê pêncê em ew dî bûn me gel bavê xwe jî şol kirî me li ke bûn. Heta bi çingê vîca em hatiye dêyekê û heta nika em hatiye şêla dizê. Xwedê aşo jî em çêdike. Vê gavê yo aşa diristayî Suleyê me bi kar dike. Bes me Suleyê me ew dî bû. Yeke aşa vê gavê dinya xir vê gavê hema aşê çêdiketin. Heke nisbetê hebû wê me bû. Wextê em silo jî me dexil nedikirî, me or nedikirî. Xwedê ber şekê me dikirî qumaş. Heke tiştê me şevê te eynî rojê dixwirbe yê di bo me wan bûn. Heyvekê de çîne se oşê çemê cî du oş hebûn do du boro înîn. Me ezoq nedikir bi şekê û qumaşî zehtir. Em ê tatê amîro tînî nenik va çeqo çolê wê paqija qedîma xwe heda din û maleka qedîm in û hûra morî ne û Em îş hatîne îra û ew cîr hedo dêt me eve ne û em îş têne îra omîrek bît, bivir bît, dasik bît em têne îra û yan lêt kirîn yan bo me seqot ken. Şola we gelekê xewîn e. Şolekê gelekê paqij e, gelekê baş e. Me ji erdê dîn me bas êre û hey. Eve hedo dêt vê menteqê xirêne. Hel omêrgê heta çite mêrga sorê eve ne hedot. Belê şolê we gelekê baş e û şoleko paqij e û misad alemê dikin û Poro denê nedenê deyn denê he dirist e. Yanî kes venogerin. Her kesê bête êre qestonik word diket mirovêt gelekê dibaşin. Dilê kes nahêlin, şoleka paqij dikin û enwah tiştiş çê dikin. Bibire bigire li doskê bigire li simtiroşê dewara bigire li çakuç û Bo heme tiştekê şarezana û qedîm bo bi bo pîrê to heda diyo kirê. Dostekî min ê ji Tirka hate gotin min dostek dîtin. Duhokî vî min ji goteke te dostî bikire were bêrê me hedadê qedîmê tey. Hedadê me em gotê mala Husû em nav û deng e. Navê kurekê û Feysel e, yekê Mihemed e, gotê hedad in. Were aydê min bû te be me dev hedada dosteka bi dilê te û te bikirim. Em jî yê hatiye dev û hedadane. Sed dewrê bo bû bo pîrên me yanî dostê ji dev vane bire. Û hindî dostê husûy bûn nav û deng bûn. Yanî reş nedibûn, jeng nedigirt. Spî bîn hindî te çûlî jî bê birî bo te şor pê kiribû devê wan nedikeft. Ne wekî hedodê vê govê yê mesela nekê te dê dosto çêken du roja dê şo bike dê întê seqa keye be. Min ê dîtin min yanî min ji dev wane bire dev Feysel bire yanî şolê wan gelekî bi rêkopêk e. Ser dewlê bo bû bo pîrên me. Heta vê govê yanî wo ji şolê bo bû bo pîrê xwe nehêlo ya camêra. Hem bi xwe pola şol ken û hem qenciyê alemekê jî ken. Yani şuna ez du dosta bikirim an salê du car dosta xwe seqo kem. Hema du dostakê lê kirim dibem ez jê pişt rostim. Ev e yanî ser dewlê bo bû bo pîrê me heta vê govê jî ew heye vê şolê dikin û şolê bo xwe bo pîrê xwe nehêlo ye û elhemdulillah şolê wan yê bi rêk û pêk e û yê baş e.